Belê temaşevanên me ji xwe daneyên topbaran û bombebaranên di vê raportê de yên êrîşên dewleta Tirka îro ji serê sibeha heya demjimêr pêncê esirê bû. Ji xwe piştî demjimêr pêncê esirê jî dewleta Tirka dagirker gundê Derdara yê Bakurê navçeya Til Temirê bombebaran kir lê agahî derbarê ziyanan de nehatine bidestxistin. Piştre jî stasyona gazê ya Ewda li rojhilatê Tirbespiyê jî kir hedef. Ji xwe encamên wê bombebaranên jî heta niha nehatine zelalkirin. Ji bilî wê li Şehba jî gundê Zîwan topbaran kir. Ji xwe ji bo em zêdetir atmosfera xelkê, daxwazê wan, helwestên wan li hember êrîşên dewleta Tirk a dagirker nas bikin, bi awayekî rasterast ji nava bajarê Qamişlo hevkarê me Serkeft Hisên beşdarî bultenê dibe. Serkeft dema te baş be. Em bêjin rewşa xelkê herêmê çi ye? Çi helwestê nîşan didin? Daxwazê wan çi ne? Belê Nûvîn dem baş, silav û rêz ji hawakek we jî diyar kirî, dewleta Tirk a dagirker ji serê sibeha îro ve bi dijwarî em bibêjin êrişî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, bi taybetî gelek deverên binesaziyê, navendên elkitrîkê, navendên em bibêjin yê kehrebeyê û bi giştî binesaziya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike, em bibêjin li ser wan êriş dike. Ji bûna şermezarkirina van êrişên dewleta Tirk a dagirker û di heman demê de ji bûna piştevaniya bi hêzên Sûriya Demokratîk re ji xwe îro li bajarê Qamişlo ji xwe beriya nav çend kêliyan xwepêşandaneke geleke girseyî hate sazkirin. Bi sedan pêkhateyên kantona Qamişlo, Kurd, Ereb, Suryan daketin kolanan û careke din tekez û piştrast kirin ku heta dawiyê ew piştevaniya em bibêjin hêzên Sûriya Demokratîk û piştevaniya Rêveberiya Xweser ku bi xwîna şehîdan hatiye avakirin bikin. Ji xwe niha em bibêjin rewş bi giştî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevgera çûn û hatinê, çûn û hatina welatiyan her tişt normal e, weke xwe ye. Ji bo em zêdetir helwestên xelkê em bibêjin herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li hemberî van êrişan nas bikin. Aniha du kes li gel min amade ne. Eger kerem kiya bo gelek spas. Peyama we, helwesta we li hemberî van êrişan çi ye? Hûn ê ji îro şin ve berxwedanekî çawa li hemberî van êrişên dagirkeriyê em bibêjin ku bi awayekî rasterast xelkê vê herêmê dike hedef û di heman demê de aramî û em bibêjin îstiqrara vê herêmê dike hedef. Ji îro şin ve hûn ê helwesteke çawa nîşan bidin? Xwedê em Em miletê Rojava ne. Em meselan bên ji bo em derketin meşa ji bo va dagirkeriyê Tirkiye. Tirkiye meselan bên hêrişî Rojava dike û hêrişî mesesid eskerî jî nake hêrişî sivîla dike, hêrişî medeniya dike. Yanê niha tu çi ji Rojava dixwaze yanê. Niha em bên di nav te de li Anqerê tevcîr çêbûye. Ê niha meselan bên qesedê ji ku va digîne wir. Tu vê derewane dikî yanê bila vê virna berdê yanê. Çi armanca wî ye dixwaze çi bike? Ha dixwaze meselan bên bi vî tonî dixwaze êrişî Rojava bike. Çima dinya nizane niha Emîrka nizane Rûsya nizane em bên va dewletine navnetewî nizanin Tirkiye derewa dike. Eyb e ya vê tişna niha hev mileto li ser sifra bavê te mezin bûye. Yanî eyb e. Em aşkere heta nefes di me de heye û em ê dijî Erdogan biskinin û em ê xesp li eniyê Erdogan em ê bi mere bin û em ê bi însan bin. Em ê heqê xwe bistînin xwestî nexwestî. Bes mêjî Erdogan em bi nerîndinê min mêjî mişka ye. Heger ne mêjî mişka bê bi qezaroxkê û qezîfakê û filankê tu nikanî van miletî tune bikê. Bi kuştinê tu nikanî van miletî tune bikê. Di sewra Şêx Seîd de di Mehabatê de heya niha li van miletî didin û van mileta tune nabe. Bila dinya gî zanibe. Bes ez ne loma ji Tirkiyê dikim. Ez loma ji vê dewletine navnetewî dikin. Yanî hilikê dînin pişê Tirkiyê eyb e ya. Çima ew bêdeng in? Çima ew bêdeng in? Aha îşte çima bêdeng in? Ji bo meslehetê xwe yê şexsî yanî niha mesele çi dike Erdogan çi dike bila bike dengê xwe nakin. Ê eyb e na heva miletek e. Yanî em 60 milyon însan in. Em ne mîna dewletan e, em ne mîna xelkê ne. Em jî wek xelkê em xwedî maf in, em xwedî erd in, em xwedî bêtlor in, em xwedî genim in, em xwedî her tiştek in yanî. Baş e, gelek spas. Ziyadê ez ê maf bidim te jî eger tu jî kerem bikî dayê. Weke dayikeke Kurd helwesta te li hemberî van êrişên dewleta Tirk a dagirker çi ye? Peyama we çi ye? Hûn ê berxwedaniyekî çawa raber bikê li hemberî ev êrişên dewleta Tirk a dagirker ku ew qas bi awayekî hovane êrişî me dike? Hûn ê helwest û peyameke çawa nîşan bidin? Wek ku dinya giş zane, em ê jî mesaja xwe bişînin ji Erdogan re. Ji ber ku çi êrîşa ku li wir çêdibe dike histê Kurda de. Ew bi xwe Kurd ne ê êrîşan e û Kurd ne ê xiyanetê ne. Kurd li ser erd û heqê xwe yî rast in. Em mesaja xwe jêr dişînin em dibêjin wellahî Kurd destê hevdû bernadin. Va xuya kir îro. Ev mesaja vê meşê xuya kir di şixulê sanîkê de ku me dinya rakir ser piya. Em dev ji vê doza xwe bernadin û em ji êrîşî wî natirsin, em jêr dibêjin û ji va dewletê navnetewî re em wan şermezar dikin. Bes ji wan re. Yanî vê xiyaneta mezin bi mer dikin, ev nayê qebûlkirin. Em banga xwe digînin van dewleta. Bes ji wan re. Kurd nema Kurdê berê ne. Kurd li ser xaka xwe ne, li ser heqê xwe ne, doza mafê xwe dikin. Yanî bes ma heya kengî? Tiştê ku ez dibêjim li ber çavê dinya û alemê gişî ye. Bê çawa berxwedana van Kurda, bê çawa eskerê van Kurda ber xwe didin li ser axa xwe ne. Yanî tiştekî kesî talan nekirine. Ez dibêjim yanî bes e. Belê gelekî spas yadê dest û helwest sax bin. Belê Nûvîn weke te jî dîtî eve helwest û peyama xelkê tevaya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tekeziyê li ser wê yekê dikin ku heta henaseya dawiyê ew ê li ber xwe bidin û ew ê planên êrişên dewleta Tirk a dagirker û temamê hêzên komploger vala derbixin. Peyama wan her dem ew e ku heta dawiyê ew ê piştevaniya statuya Rêveberiya Xweser bikin, piştevaniya parêzvanên rûmetê şervanên Qesedê bikin. Nûvîn ji xwe weke hûn jî li pişt min dibînin di dîmenan de aniha liv û tevgera welatiyan li vê derê li bajarê Qamişlo li cadeya sereke gelekî asayî ye, çûn û hatina welatiyan gelekî normal e û di heman demê de li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê xelk tekeziyê li ser wê yekê dikin ku ew ê tu carî dest ji xeta berxwedaniyê bernedin û çiqas dewleta Tirk a dagirker êriş bike, berovajî wê yekê ew ê li dora destkeftiyên şoreşê kom bibin û heta dawiyê ew ê piştevaniya hêzên xwe û parêzvanên rûmetê û piştevaniya statuya Rêveberiya Xweser bikin. Bi giştî niha rewş li vê derê bi vî awayî ye Nûvîn. Belê gelek spas hevkarê me Serkeft Tehsên ji naverasta bajarê Qamişlo tu beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo te û mêvanên bi te re amade bûn.